Ewa hawan li wê da bû niya? Roj bi roj Kobanê geş dibe û kolan bi kolan ji destê DAIŞ'ê tên paqijkirin û xelk vedigerin himêza malên xwe ku wek ku dibêjin ew êdî bi aramiyê hest dikin bi hebûna pêşmergeyên Kurdistanê û şervanên Kurd û YPK'ê. Li gor agahiyan ku ev demeke şer li başûr û rojhilatî bajêr gortir bûye. Lê tişta balkêş ku di van her du rojan de balafirên Hevpeymaniya Navdewletî mezintirîn û ferehtirîn êrîşa xwe bire ser pêgehên DAIŞ li rojhilat û navenda bajêr. Gol gor hin çavdêran balafirên Hevpeymaniyê avahiya Asayîş û taxa Sînaa û bazara Hal bi heft êrîşan kire armanc û ziyaneke mezin gihişte çekdarên DAIŞ'ê. Mehmûd Hesen Axa endamê Encûmena Xwecehiya bi ser ENKS'ê ve ragihand, got tiştek nû nîne ji aliyê meydanî ve, ji bilî şer û pevçûnên berdewam, lê pêşketinên şervanên Kurd li ber çav in, bi taybet li mehwerê rêya Helebê. Fîras Hemze, doktorê meydanî li nexweşxaneya Kobanê ragihand, got li gor zanyariyên ser erdê, got bi kêmanî di heyama du heftiyan wê Kobanê rizgar bibe. Ev di demekî de ye ku DAIŞ li ser torên civakî belav kiriye bi daxwaziya wê bi karanîna çekên kîmawî dijî Kurdan, piştî şikestina bi dest xistî ji şerê Kobanê. Godoh, şervanên Kurd û hêzên YPG'ê bi operasyoneke taybet rabûn li başûr û rojhilatî bajêr li bajarokê Cilbiyê û di encam de du otomobîlên leşkeriyên DAIŞ'ê hatin jinavbirin û herî kêm pênc çekdarên DAIŞ hatin kuştin. Hêjayî gotinê ye ku ev 64 roj derbas dibin li ser şer li Kobanê li dijî DAIŞ'ê ku zerarek mezin li avahiyên bajêr li dîv xwe dihêlê. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.